Hêja û temaşevanên delal û birumet û xweşewîst. Di serî de ji bo malpera Efrîn ên delal ên deng xweş bibe bi serpereştiya mamostê me hêja Bavê Ebdo. Em spasiya wî ji dil de dikin. Şevbirkekî me her bi çendî ku bi derfetên wê hindik bin jî Lê me xwest em hestên xwe, hestên Efrîniyan, Efrîniyên ku li her derê dijîn, li welat û li dervî welat, em bigihînin wan ku êşa me yek e, nexweşiya me yek e û dermanê me jî yek e. Em bi hêvî ne ku îro em ê rojekî pir xweş derbas bikin û bi taybet taybet gelê me ku niha berxwedanî dike li Şehbayê û hîn kesên ku li Efrîn de mane, silavê me ji vir heya wir heye. Ji bajarê Evînê, ji Qamişloka me yê rengîn. Em carek din dîsa dibêjin, silavê me ji bo hemû Efrînî û hemû gelê me yê Kurdên welatparêz ku li her derê dijîn, ji bo we hemûya hene. Em bi hêvî ne ku em ê demek xweş derbas bikin bi tev hunermendê me yê hêja û dengxweş Mamoste Hesen û mamosteyê me yê hêja tembûrvan û dengxweş Mamoste Ecîb. Û hemû kesên ku li me guhdar bikin û em ê dengê wan jî bibîstin, nivîsê wan jî bixwînin, em ê serbilind bibin. Spasî we hemû dikin, ez jî birayê we Zekeriya Efrîn im. Mamoste spas dikim. Destpêkê Dîsa vebû ruhekî Efrînî. Dinya bihar e. Em dest pê bikin. Şema ji xwe re. Em hêvî dikin bihara Efrînî ya be. Bihar be. Dinya bare xezanê merna genî Ne guneyey xelkekî bar pêş çavêm hernî Dinya bare xezanê merna genî Ne guneyey Efrîna me li pêş çavêm hernî Çavê mistir nizanîn ew jî bê elmî Çavê mistir nizanîn ew jî bê elmî Çavê mistir nizanîn ew jî bê elmî Were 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 şîrîn xezalî Were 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 şîrîn xezalî Sing û berê te ji min re benê asalî Kêla tirba min bene sera xew here. Jijdi Eza kirim wezarê bi dû xwe tezijdi Eza kirim wezarê bi şûn we razijdi Eza kirim wezarê bi şûn xwe tezijdi Were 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 şîrîn ezarê Were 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 şîrîn ezarê Sing û berê derdina berê rasanê Hêla dirba min were selam raftarê. Dostê ji min biger lê welle dest kuştin. Diwasendin badayê çira dest neşiştin. Lê hevalê ji min biger lê welle dest kuştin. Diwasendin badayê çira dest neşiştin. Ersan kirim mezarê dü xwe Ersan kirim mezarê düşün we raziştim. Ersan kirim mezarê dü xwe teziştim. Were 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 şîrîn ezarê Were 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 şîrîn ezarê Sing û berê dejrina berê rasanê Hêla tirba min were selam raftarê. Were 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 şîrîn ezarê Were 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 şîrîn ezarê Sing û berê dejrina berê rasanê Hêla tirba min were selam raftarê. Dostê ji min biger lê welle ez mirim. Dilxwezanê li qarşî dey bi Xwedê weşirim. Lê hevalê ji min biger lê welle ez mirim. Dilxwezanê li qarşî dey bi Xwedê weşirim. Sir û esrarê te birim, nikarim bigirim. Sir û esrarê te birim, nikarim veşirim. Sir û esrarê te birim, nikarim bigirim. Were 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 şîrîn ezarê. zalî Were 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 şîrîn xezalî Sivmerî dengî ra benî rasî Gila Sanki şavraş bine. Valla tamam ha. Ha? Tamam. Kenarı ma kut bu. Roborinin evine abi. Ko millet çi dibêje Silav lene strana jê dixwaze. Ser şevan ser konê sola xwe jî bişîne. Em nikarim bixwînim. Carek din taban îvar baş merhaba ji we bîro mamoste Zekerî jî ji destpêkê de silav da. Em jî dubare dikin silav û hezkirinê me ji bo her însanekî me temaşe dike. Bi rastî wek Efrîniya gotî me gî evde qeyd kir û me giştî ku bîrê hev kirî ez wê baweriyê da me. Lê eynî wext em di wê hêviyê de ne em ê midiyê qut nakin. Rojê di Efrînê vegerin em dîsa em giştik em ê evde li Efrînê hemîz bikin bi def û dîlan û kişahiyê dixwe. Silavê me ji her însanekî di vay verê li me temaşe bike û guhdarî dengê me bike. Êgî zû da me nediye. Dîsa em silav û rêzên xwe ji bo wan diyarî dikin. Ji her çar perçe Kurdistanê re bi taybetî ji Efrîna birîndar, ji Efrîniya re. Kî li ku dibe silav û hezkirinê me jê re heye. Me xwest bi rê vê rûpelê, rûpelên Efrîn Dengxweş, spasî bi ji bavê Ebdû re û silav û rêz û hezkirinê me ji ji rûpelên Efrîn re, ji bavê Îbrahîm re em silav û hezkirinê xwe ji wî re jî rê dikin. An bêvîne xwestek milet hebin em û tiştê em pêk kanin. Em ê diyar bikin. Dîsa her kesî me temaşe dike em silav dikin. Ko sanî jî. Taybet ez jî ez ê va stranê xwe ez ê diyarî temaşevanê vana guhdarî me dikim. Ev stranek ev jî a min e. Gotin ê pismamê min Kemran Elî Tijwe lehenê wî ye. Em ê diyarî pêşkêşvanê me bikin. Namilkê min tune ye, lakê min jî defîne ye. Ma namilkê min tune ye, lakê min jî defîne ye. Êgê Xwedê dayîno, xezalima jî tune ye, xezalima jî tune ye. Êgê Xwedê dayîno, xezalima jî tune ye, xezalima jî tune ye. Nenê nenê xezalam nenê, nenê nenê şîrînam nenê, serê bide nokefenê. Nenê nenê xezalam nenê, nenê nenê şîrînam nenê, serê bide nokefenê. Kefin bûne Yardım kêre vê jûre Yardım kêre vê jûre Ev dest pê ketin kûre Yardım kêre vê jûre Yardım kêre vê jûre Nenê nenê xezala menê Nenê nenê şîrîna menê Serê bide navkefenê Nenê nenê xezala menê Nenê nenê şîrîna menê Serê bide navkefenê Spas. Her bijî spas. Spas. Ya mamoste telîqat ne li hember me ne. Silav hene jora. Silav hene. Her yekî silava dişîne, ez jî silav û hezkirinê xwe ji bo wan diyarî dikim. Kevîra me li hember xwe sevitandî pişê me bû, me karîbû telîqat bixwendon û bişopandon yek bi yek. Ê wana jî ez bawer im gihê bi silava herê. Ez hêvî dikim her kesê ku tiştekî dibêje em ji niha de hezkirina xwe û hestên xwe bi we re parve dikin. Em bê em em bawer in ku bi bi awazên xwe bi stranê xwe em ê bersivê bidin hemû daxwazên we, xwestekên we. Eva bi navê Bavê Ebdû Efrîn Dengxweş û bi navê Bavê Îbrahîm ez diyarî temaşvana tevayî dikim. Lê nabê nabê ana nabê dûstê lê. Lê nabê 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 ana nabê rindê lê. Lanet bê stira derbas nabê Emir bê stira derbas nabê La cagê va dibî derxayê Dostê lê La cagê va dibî derxayê Rindê lê La bi vexwarinê tuyê corê avê pîvazê qeçê nabê. La emir li xurbetê derbas nabê. Lez rû giyatin bane tengê. Ez rûkê hatim bane te kir Lê tu bi nefsî te se nekir Di dilê min da kulik çêbû Lê hevkî tu çî te zêde kir Ez çûm hekîm ayene kir Ku kêr gereke emelet kir La dava kêra kêra xuşayan La vêra xwîn û nîmê çekir Ê de bibar bila kêfê te werî Lê zalimê ma kê wekir Lê xayinê ma kê wekir Lê navê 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 ana navê Dostê vê Emir vê stira derbas nabê Emir vê stira derbas nabê. Te çû helat wana berem dilon Ev dêreş nehiştin dilî û similon Te çû helat wana berem dilon Ev dêreş nehiştin dilî û similon Mala min da nehiştibînay ewilon Yar nebî dost nebî yar nebî Ev dêreş nehiştin dilî û similon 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 Mala min da nehiştibînay ewilon ewilon ewilon. Ji negerî heyat ez kal kirim Malê xwe bûm yarê ez bê mal kirim Ji negerî heyat ez kal kirim Halê xwe bûm yarê ez bê hal kirim Neçû ji va mihtac gurbetê kirim Yar nenî dost nenî yar nenî Neçû ji va mihtac şevayê kirim Yar nenî dost nenî. Li ba muhtac xerîbê kirin ya Nebî dost Nebî. Spas mamoste. Spas. Cew germ û meseleyek here bî bero. Muşkile ye. Kemîvanê me wê jo nizam li wir çi heye çi tune ji me dixwî netê. Ka çi dixwazin çi naxwazin strana dengbêjê me ez ê cekê Mehmûd Aksan re bibînim. Stranê Mamoste Mehmûd Husem re. Bi navî me hersê ku em silav dikin Mamostê me Îjo Delal Mehmûd Husem re ger li ku bê silavê me jî re. Bi rastî yanê va dinyaya emrê me xor. Erê. Şû ro ci. Erê wele. Maqam kurd e. Dengê sabe. Çima çima Felekê çima Xêret ez bi te nekirim Xudanê bakir û xema Lê çima çima Felekê çima Xêret ez bi te nekirim Xudanê bakir û xema Artanış bîra xwe ez digerim Xanê dîre co derman Ina wexta bergê min tije bû Heval destê min dibûn Xêre îro ez ketim Do kes li biro Ila wexta ez li Efrînê rengîn bûm Heval destê min dibûn Do piştî roj gurbetê ketim Do kes li biro Aman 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 garibi aman Deli aman secari aman Deli feleki beze şerif hasem dışoy Deli Allah alemine Felek alem dixaye Kader alem dibîne Felek alem dixaye Kader alem dibîne Mehrî kirim ji Efrînê siriştim Li gurbetê, li gurbetê, li gurbetê Mehrî kirim ji Efrînê siriştim Ferdî goro, ferdî goro, ferdî Deng sax be. Sağ ol. Rastî Efrîn çîrokeke bê dawî ye. Efrîn hestek e, Efrîn dîrokeke ku rastî tijî hezkirin û evîn e. Axa Efrînê axekî pîroz e rastî. Yani em çiqas ser bistirên, em çiqas ser deng kin, em çiqas ser besta bêjin, em em yani çiqas ser yazikin, binivîsînin rastî jî têrê nake. Yani bajarekî ji bajarê Kurdistanî hatiye dagirkirin. Lê em hêvî ne dilê me dilê me geş e. Mamoste Hesen Hacî dilê me geş e. Geş e bi vegerê me Efrînê. Efrîn Efrîna Kurda ye, Kurdistanî ye. Kî ji rejîma vedigirin Efrîna xwe? Yani Efrîn ji kesên niha ku tê de ku bê wijdan, bê demîr e, ne însan rastî jî dervî qanûn e, dervî dervî zagonan e. Însanetiyê tiştekî fehm nakin, fehm nakin. Yani em derxistin ketin ciyê me. Ev cî nabe ê wan. Çima? Sedsala da ji Mîtaniyê û Horiya da yani ev ax darê zeytûnê hemî zeytûnê hev tenê zeytûnê kurmancî dan dikin. Macir dikanin vê zû zû bixeyrînin zû zû. Lê êş e, êş e, zehmet e. Em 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 ê bi wextê re vegerin. Em bi namînin. Em ê jî tim ji bo Efrînê bêjin. Em ê jî. Me destpêkê jî got wê hêviya di me de ne em nakujin yanê nêkuştin ne mijareke nîqaşê. Hêvî hêvî û umîdî me tim hebe. Hêviyê xwe qut nakin. Efrîn tim di dil de her nefesek me, her ohînek, her keserek êşa ku Efrînê sebeb e. Lê em dev jê bernadin yanî. Her kes bi çi awayî bê, bi hunerî bê, bi yanî bi çi rêbazî bê, her kes bi çi konê dayik û bav bi dua bin, Bi şervana bê, bi hunertiyê bê, bi civakê bê. Efrînî Efrîniyayî. Yanê em dikarin bibên zarokê zarokê Efrînê 14 salî pirtûk ser Efrînê çêkir. Erê. Û ewî deng xweş û deng nexweş ser Efrînê got stran gotin. Gotin gotin. Ser Efrînê her tiştekî wê çî xweş yê giç gotin. Lê ema ew kesê ge ewî ketinê ewî ge cî warê xwe hiştine îro em bi wê û cî warê xwe em dêşin. Ew kesê di ge cî xwe hiştine ketin ciyê me de yani tiştek li ser em bikişînin. Tiştek li ser Bi mijarkê Efrîn işte. Tiştek li ser warê xwe negotin. Ma ev çi jî derkevin mesela? Esas tune, esas tune. Esasê ciwan tune. Yani bi ciyekî yani insan ji ciyê xwe hez nekir, ji malê xwe hez nekir. Heywaneke sonek li ser ciyê xwe negotin. Heywaneke li ser televizyoneke ciyê xwe negotin. Heywaneke tiştek negotin. Îro taybet îro got êşê me ge Efrînê hoqo insan ge ser vê Efrînê hoqo pê dêşê û Efrînê vegerê. Ew rêbaz pir in yani. Rêbaz pir in ji bo Efrînê her kes nebijî tu ji dest min nekî der. Ji bo Efrînê her kes di mijarê xwe de kone bê û konê. Na ev rûpelê va şevê îl me temaşe dikê. Belê jê rêbazek ev e. Ger em bixwazin rêbaz pir in û yek jî yekê temam dikê. Li dawiyê encam dibe yek yanî. Dîsa em di wê viyê de ne. Ji bo milet hûn çi dibêjin kesê li we temaşe dike niha? Xwedê mamoste Zekerî û Ecîb jî bû. Em carek di dibên. Me bû xweziya carekê me kemîra wana eyar kir em telîqa gî bixwînin. Me xwest me bidiya jî. Lê qonderî me bîrê hev kirî. Em telîqa giştiko jî bixwînin. Hunermend Cigereş bi we temaşe dike. Hunermend? Cigereş. Em dixwazin hunermendê me bi beşdar bin. Me got Rûpel Efrîn, Efrîn Dengxweş, Bavê Ebdû Qoşo, silav û hezkirinê me ji wî û temaşvanê wî re hene û tevayî hunermendê me çê li Efrînê de mane, çê li Şehbayê, bi teyba cihê Şehbayê, cihê rêzgirtinê ne. Werê berxwedanê ye. Bakur, li Başûr, li cîhanê tevayî. Taybetî ji bo Mamosteyê Jow Delal Cîgerreş, silav û hezkirinê me ji bo wî jî. Her hunermendek, her sazvanek, her muzîkvanek. Mamoste Mehmûd Esman jî. Mamoste Mehmûd Esman ser dil û cîgeran. Me got tek bi tek silavê me ji gişt dikare hene. Mamoste Ciyad Silêman. Ciyad Silêman, Mamosteyê Jow Delal ser dil û cîgera. Ji ji deştê cûmê tevayî re. Nizam em karibin hunermendekî beşdar bikin, tiştekî ji me re bêje ê xweştir bibê nizam derfet hebê tune bê Kebîr Vay. Zehmet e. Eger zehmet tune bê em ê bêjin. Em xêratina wan hemiye dikin. Em bi hemû kesên me yî welatparêz ê ku rastî jî ji dil de ji bo vî welatî dixebite, Em rêz û silav jê re digirin, hezkirina xwe jê re dişînin. Em bi çi bêjin ha? Sonekî were folklorê folklorê Efrînê taybet em behsê Efrînê dikin, bila bi ser Efrînê. Xemsî ku be. Xemsî. Em sonekî jî ji Opê xwe xemîs re jî dişînin. Wey ser çava. Taybet menbeî zoqê ye. Eger nizam stran têbî de em ê stranekê ji Tirkî jî bikin. Ser çava opê xemîs û ji kemîrên re. Kemiran, Elîfî Çav jî pismanê min e. Silav û hurmetê min jê re heye. Rastiya ew jî pir bi êşî Efrînê pir pêrêşê. Kuan mamoste Hesen. Çiçik da heyata men pir sirey. Derba liva dilê me derba şirey. Çiçik da Derba liva dilê me derba şirey. Kalê ewa katilê me dera min. Deftera min çimkî ebara dûre. Kalê ewa katilê qedera min. Deftera min çimkî ebara dûre. Ji me re genê xwendiniya zirek. Em ê mirazê xwe qenekin dûre. Ji me re genê xwendiniya zirek. Em ê mirazê xwe qenekin dûre. Tamam. Katib-i qederan em zulmandır. Katib-i qederan em zulmandır. Li dünya şevre şotayı gerandır. Serê şeko istirave naketim. Wele istira canime helatim. Wele istira canime helatim. Wele istira canime helatim. Serê şeko istirave naketim. Wele istira canime helatim. Wele istira canime helatim. Wele istira canime Sen em ketin çünkü da hayatım kursura tişki yana valê me kişand. Hunermendê me û çûne ser dilvaniyê xwe hunermendê her çar perçe Kurdistanê lê ema ji ber ku em zarokê Efrînê ne êk em ji wan de nêzîk me nas dikirin. Çünkü da hayata me kursura Dinya buhar e ji dibistan û ji mektebê hunermendê nemir Bavê Elî Mihemed Elî Tico. Di bin navê wî rehmetî de em hemû hunermendê xwe bîr tînin, bejnê xwe li ber wan ditewînin. Çimkî ew ji me re yanî rêvebertî hunertiyê wan ji me re kir. Hezar rehmet tirbê wan bê. Mamosteyê nemir Mihemed Elî Tico, Cemîl Horo, Heznazî, Beytoz, Hodîk, Ednan Dilbirîn, Bavê Selah û her wiha heger me navê ji bîr kiribin Umerê Cem, Reştê Mem Çûçanê. Yanî bi rastî em dibêjin Ebdûyê Şehrê. Wa gelek in. Biremê Tirkan. Kaniya kaniya çandê ye, kaniya hunerê ye Efrînê. Erê. Ê hunermendê yanî ê di pê re ji derketine heta rojê hêro dîsa tek bi tek ê li heyet xweş em wan ji xwe re mînak bigirin, wan ji xwe re rêçik bigirin, li rêçê wan herin bi hunertiyên wan zêdetir tiştik tevê bibê. Yanî hev hezkirin. Bavê Elî dibû buxd û û behs û qerez û kîn û de. Yanî mijarên çîçik hebin di nav me re de carna dibê sebeb qutkirinê silav tê. Em naxwazin di mijar newkevin. Lê îgî me xelas kê, îgî bêlê vê hunerme huner hunertiyê me va hunerîya berdewam bikê. Bi rastî pir e, gelek e, zexîrak e. Lê ema li kêlekê hinkî hezkirin jî hebe. Silav û rêzê min ji bo mamoste Perwer ev du car ne ez li beşdarbûnê wî temaşe dikim tim behsê hevdiqîmetgirtin dike. Ez tevê dibim 1000%. Helbet em nabêjin hezkirin tune, berê em bi birane em gij hevdi hez dikin. Lê piştî ve koçberiyê, piştî êşekê Efrînê me dîtî, Bi rastî em behsa wê bikin 58 roj belkî bi ziman giran bê yanê. Tu nikarî bînî ser ziman. Ji serekî de yanê dibê ke em wê ji xwe re bi hest dikin, bi hest dikin hezkirinê bi moral dikin. Dibê ke em ev temam bikin car bi silav û hezkirinê me ji bo giya ji temaşvana tevayî re. Aslan can. Mamoste Hêja Delal ji vir heya Kurdistanê ji mamoste Keskû re, mamoste Aslan Can bi rastî Xêr hat, xêr hat. Erê me jî li Bexda re deng nekirî me me bîrê dengî te xweş kirî, me bîrê silavê te kirî, em te silav dikin. Tê silavê me bavê Ebdû Dînê. Min carekê hatin û bi ser hev de çûn. Bila dubare bê. Di helbestekê diyarî hunermendê me ku jiyan dikin. Tamam. Yên ku çûne ser dilovaniyê xwe û hunermendê me ku niha hene ên Efrîn û ên hemû parçeyê Kurdistanê. Ez taybet ji bo navê vê helbestê ez ê bêjim. Rêwiya min dil bi te re. Dil xemgîn e bi keser e. Çiqas dûr be her li vir e. Dil can xwîn e ne kevir e. Tu birê ket min tu nedît. Çavan şerm kir dilên girî. Ew evîna neçû serî. Jiyan bê te gora tarî. Li ber guhê min dengê te yê xweş ji bo hemû hunermenda dibêjim. Li ber guhê min dengê we yê xweş. Saz dermanê kesê nexweş. Ez dimînim li bexta reş. Hêviyek dûr e yara rûgeş. Kanî da der dinyayê. Kanî da der dinyayê. Dil esîrê van qeydayê. Gunehê min çi bû şêrînê dayê. Mezin kirim bû derdayê. Ez ê hêvî dikim ku dilê we bi hunermendê me yê ku jiyan dikin ê her ê ku guda dikin ê ku heyî. Xweş bê. Hicaz. Keçanî serê min. Te çi anî serê min çar berda canê min bar kir dam ji gundê min nema lê xuya min bar kir dam ji gundê min nema lê xuya min. Şevin dirêj û tarî gelek ser dibarî Şevin dirêj û tarî gelek ser dibarî Tenê man ber dîwarî zilm û qehrî bawarî Tenê man ber dîwarî zilm û qehrî bawarî Te çi anî serê min çar berda canê min Te çi anî serê min çar berda canê min Bar kir dam ji gundê min nema xuya min Bar kir dam ji gundê min nema xuya min. Ez nizanim çi bêjim va dînişkê ra vekim. Ez nizanim çi bêjim va dînişkê ra vekim. Derdê dilê giran e, ez ê te bi axa sar kim. Derdê dilê giran e, ez ê te bi heriya sar kim. Te çi anî serê min çar berda canê min Te çi anî serê min çar berda canê min Bar kir dam ji gundê min nema Bar kir dam ji gundê min nema Hevalê delalê lêxînokê Sebeba xewnekirinê şevayê delalê Sebeba êstirê çavayê xezalê Lê were dostê tê aqilê xwe bi ser dê. Tê zarbê aşiqê te gêj te ra çi bibêjê. Tema berê tu zimanê bilbil û hamiya bûye. Tema berê tu zimanê bilbil û hamiya bûye. Ez rûbalê xwe didimê Di guna hezkirina min ray Delala xwe dilê nizanim tu çira rezo dar û gêjê. Elwaya li bom yanê serfiraziyê. Elwaya li bom yanê serfiraziyê. Te çira zêxitî kirin ka dil xwe yanî were dostê dostê. Her carê ze serê dibînim. Her carê zû baranê dibînim. Saygê dindirdirê min lawkê evdalê xelkê daye. Delala xatinê derba kir û xençera law law lê dibarê. Eva lê lê girînokê pêsaneyê lê bi dilxweyê. Nazlı ya. Em çi bêjin Kengeravanî me û Delal Minê bibûrînin temaşvanê ja Mûsa Ecîb te nû ro talîxin bixwend tonê xweş bû. Em dixwazin her yekî me temaşe dike em silavê û rêzê xwe jê re bişînin, birêkin em ê bi rastî wextê bixwe. Em dikarin piştre jî dîsa bersivê hemû kesî bidin. Nazlı Georgine. Tamam. Ez jî ez xwanim stranekê bibêm stranê gorî wextê em nabe giştik yani nav rewê yani yani wê tûrî bî em xwanim bistrin. Germ bûyo. Çikê bikin. Wala min çikê bikin çêlo sata 80 Devam. بس ew venedê Em bi 20 bin. Cevşen çiqas bilî bikin. Heşt Ha? Do heşt. Germ. Mamosta Ecîb te çi bêjne bû? Ya bistrin. Hadi baba bir evlada can çekilir. Evlat işte nedir baba aynı korkulir. Hadi baba bir evlada can çekilir. Evlat işte nedir baba hangi katil? Rabbi baba bir kafeste kavurdanım Adalet meşte radini Zalim bir ferhatını. Birê dixebînê em ne dînin. Çu hezkirin sinirînan hezkirin gîkenevînê. Bira birê dixebînê em ne dînin. Hacetê xatirê wextê xwe mersîmê piştî hacet bi ji re bi dora kesmanî. Hacetê xatirê wextê xwe mersîmê piştî hacet bi ji re bi dora kesmanî. Spas bas. Fena değil. Xwedê dîsa silav û rê ji bo temaşvana lê ema îgil cemaetê me vir rûniştî xwestek bûye heye stranê nazgiriye dixwazî. Em dikarin bêjin. Were? Em daxwaz çi bin em wê bêjin. Nazlıye, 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 Nazlıye. Nazlıye, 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 Nazlıye. Nazlıye, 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 Bu bendu seyran usuzum Nazlıye, Nazlıye, Bu bendu seyran usuzum Nazlıye, Nazlıye, Rabbine helgire Rabbine helgire Afrin'e hediyaneyedi Nazlıye, Nazlıye, Çağırı çağırı Nazlıye, Nazlıye. Nazlıye, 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 Nazlıye. Nazliye, heya azadî distînin. Nazliye, Nazliye, rabdivingê û hilgirin, rabdivingê û hilgirin. Afrîn li hêviya me ye dê. Nazliye, Nazliye, çavê min ê çavê ye dê. Nazliye, Nazliye. Her bijî. Em çi bêjin exbarê temaşvan û hunermend silav in. Em ji wan silav dikin carek din. Heyekî me temaşe dike. Xatir bixwaz û stranê bi dawî bikin. Em ê stranê xwe bi dawî bikin û bi ser hev ji basîtî de dest pê bikin û bi porî û bi ser hev çend strana her Lê berê em bi dawî dikin em ê bi stran bi dawî bikin ev ê erê. Dîsa bi navê me her sêka em her kesî beşdar bûye û safheyê rûpelên Efrîn Dengxweş Bavê Ebdo û silav û rêzê me car din ji bo temaşvana tevayî. Ev yanî piştî bûyerê Efrînê belkî ev carê sifte hemûne lev rûdin. Me got ka mirov wek silavkê em berdidin. Lê em ê her deh roja em ê tişkî ana çêkin belkî hîn daha feretir bê. Daha tiştî yanî hinkî dengbêjî tê hebin. Wek cem e digotin mewalên Efrînî tê hebin. Ji hemû renga tê hebin yanî. Kiramê giran. Erê hê giran mewala dengbêjî. Ji cem min de bi navî min car de spas dikim ji bo Bavê Ebdo rûpelên Efrîn dengxweş, saz û awaz û dîsa silav û hezkirinê me ji bo kedê Bavê Brahîm rûpelê Efrîn belkî li me temaşe dike. Em li hêviyê rûpelê wî ni carek din. Em li hêvî ne yanî bi rastî ez dibêjim. Her hunermendekî beşdar bûye ji civak, gel, Efrînî bi taybetî ji cîhanê tevayî re Ji biratiyê gelo re em çandê alemê tevayî hemîz dikin. Em alemê tevayî hemîz dikin û hez dikin, em kesî jî red nakin, ne ji teb'eto kurd de yanê. Silav û hezkirinê me ji bo wî ye. Erê. Em bi van strane di Efrînî û Eyûkî em bi dawî dikin. Bi xatirê we û şev baş, heya hema çend roj din em soz didin em ê her çend roja rûniştin xwe re çêbikin. Eger mamosteyê me bixwazin tiştî bêjin, xatir bixwazin der bikin. Em spasî hemû dikin. Spasî hemû dikin. Ji Basûtê. Basûtê hena dadî Basûtê hena ramî qokin hena dadî qokin hena radî. Basûtê hena raçim Basûtê hena ramin qokin hena ramî min qokin hena ramî. Basûtê hena raçim Basûtê hena ramin qokin hena ramî min qokin hena ramî. Basûtê hena raçim Basûtê hena ramin qokin hena ramî min qokin hena ramî. Tebika serê gelê can can gidî beyro Tebika serê gelê zanidî beyro Dixwînê sala belê zalim gidî beyro Dixwînê sala belê zanidî beyro Bejna deştayê nefretê can can gidî beyro Bejna deştayê nefretê zalimî beyro Yar meyro, yar meyro.